Çîroka sebrê hinekî bi kurtî ji wer bibêjim. Manê xelkê me mealesef hunermendê di me, gencê di me, cihêlê di me. Rêza min ji hemû re heye. Qubana çavê gişa min a min ne êrîş e. Dema ku stranekê dibêjin lazim e zanibin ev stran çima çêbûye û çima hatiye, ji ber çi hatiye. Biroyê Şerqî dengbêjê Birehîm Paşayê Milî bû. Serdemê Osmaniyayê salê 1840 û pê ve ye. Biro dengbêjekî pir quwet û bilbilek bû ji bilbilê menteqê. Kesî nekarî li ber sînga Biro strana bêje. Biro jî însan e wek mirov. Heç keçikek êzîdiya xwe dike navê wê Sebriya ye. Biro got em derketin û min heş Sebriya kiriye û bavê Sebriya hindî tema ye destê min di dilê min de ye. Ha ha yekî perê wî pir bên bê bixwaze keçikê bidê wî. Û Birehîm Paşa emir kir got em ê derkevin cerdê. Cerd li nav eşîra digeriyan wek zerîbên niha û Ewropa û hemû dera zerîbe ji eşîra distendin. Ewa digot Tirk dibê vêrgî, em bac, çi navî lê dikin zerîbe. Got em şeş meha bi Biro Şerqî rim, bi Paşê Mila riman. Çîroka vê pir dirêj e. Got stranek ji min xwest got Biro tê strankê ji min re çêkê ku navê pîreka û jinka tê tune bê. Tu vê nekê serê te çû. Taban ez çîrokê ser diqebêzim ji bo ku wextê we nexwim. Û rabû min stranek çêkir strana newaxa paşê şerê Milan û Kîkan û Şemmerat sala 1902 de bû. Û navê jinka te tune bû. Got paşa gelek kêfa wî hat. Got deka te çi dixwaze ji min re bêje de ez ji te re bikim. Ez bo te bikim. Got min got Xwedê ez berî sariya te ma hespêk hêl a min e û tivenga baş a min e û ez dengbêjê paşê mila me kuro got biro bêje welleh em paşa bêbav in ez ê li te biqulbim sibeha. Got got welleh ez benî keçikek êzîdî Meriva min e û navê Sebriya ye û ez hejê dikim li wêran şarê û bi xwedê ev sê çar pênc meh te em bi çola ê xistine, ez tirsim bavê bidê hineka. Û rabû Birahîm Paşa kaxezek nivîsî û xetma xwe lê da got heta em bizivirin wêran şarê ne kes jina bixwaze, ne kes jina ne kes xitûbê bike, ne kes destgîran bike, ne kes jina bîne. Got em vegeriyan. Got paşa pê hesiya ku mesele ev e em vegeriyan malê û rabû ban kir gazî kir bavê Sebrî ya ji min re Sebrî xwest. Got du şev û du rojan nizane sê şev û sê roj daweta me bi dihol û zirnê çêkirin. Got Sebriya veguhastin wekî bûk bin kon got feqîrê nexweşî girtibû berê digotinê sorik. Got bi sorika ket. Her di wê şevê de û got ez jî jê pê ketim. Got min digot ya Rabbî ez bimirim Sabriya sax be û bi Xwedê wê jî digot ya Rabbî ez bim biro sax be. Ala kulin got wê şevê keçik di berê min de emrê Xwedê kir. Xwedê miradê me nekir. Îca ev stran bi Sabriyê gotî. Îca piştî wê sebrek yek dî anîbû navê wê Sabriya bû. Vêca ewê dinya li serê biro xera kir. Jinkek har û ziman xerab. Vêca digot min ji kula wê sebrê ev sebriye anî, ew sebrê dermanê dila bû, evê dinya li serê bavê Evdo kiriye tara bêjingê. Pepûko newêrî bû, wek hineka qels bû ji mal dernediket. Sebrê û le êle berxê ye sebra min sebrê. Le sebrê weylan min hare el min dîne el min kulbiye el min gaz û belane ed min li nêriye min dolikan û girikan û min li gan li kum ye sebrê ye. Min bi hirç û gurê serê zozana rizûriya ê pîr emo geş kefta risekin ye. Ey min şeqal û beqalê dorê di gunda rast hatiye kovare sebrê Heta par çaxa ez biro şerqî bûm dengbêjê dîwana paşê min la bûm ezîzê ber dilê qîz û bûkên êzidîya bûm. Piştî mirina paşê min la felek û dem û dewranê xwe der serê bavê evda geriyan. El berrika vêran şarê yê swarê vê sivê hespekî kumê dî qebez xezal bû. Piştî mirina paşe bila feleke xwe der serê min geriyan. El berrika vêran şarê li gundê Olaqçiyê me bi kite kite swarê dikera riwestiyayê û betiliyê. Ay de le le sebrê le le berxê ye sebra em sebrê. Kumarê min û berrîka Amûdê Lîlata girê Tilkermê Sebrê min û berrîka Amûdê Xopana girê Tilkermê. Min dî selefa swarê bavê Ebdulhemîd kar bû. Wêne agirê ku lêd mala bavê ketil qije qaylê li çelî havînê ku barê xwe dêl bîstêd germê sirrê. Sed xwezka min ê bi wê kelîkê bi wê dewranê bi wê demê. Ez nakevim ber dûrketina torin delalê dilê xwe swarî xwe wa gazê ketme heyfa wê heyfê. Ev ê germa havînê bakê şewbê berê ezîzê dilê min ketî qûça celokiyê ki pezekî kam tirsa min ê ji wê tirsê li wê berîka bê pîvan li zirgana şerab ya bikeve nav şid û taêd germê. Ay de lê lê sebrê û lê lê berxê ye sebra mi sebrê. Taban mirov nikare spas mirov neşê nikare hemû tiştî bêje ji ber ku sed 182 bêt sebrê hatine gotin belkî ne hemû jî ê birov bin. Hineka ji devî girtibê tiştin lê zêde kirin çiku piştî biro jî dengbêjê mezin di Şingal de çêbûn, Berkatê Helêqî bû, Kiçê bû, Pîrguro bû, Rehmetiyê Xidir Feqîr bû, Qepal bû evana miro ji devî wî ne hinek dengê wî ê biro sala 1923 de li Zeyzefona Mûsilê tescîl kiribû. Hinek dengî min peyda kir, min ji nav pismamê me ji Hual Îsraîl anî. Ew deng jî pir ne safî ye. Ez gelek sê çar pênc sal ez muhawele dikim wî dengî paqiş bikim ku ez karibim bes dengê wî bigihînim guhê milet. Hî me nikariye. Ez tê wanê de gramafonê dikevnin, xirxir tê de ye û kuxuk tê de ye û çîrokan ber dibêjin û ala kul. Çîroka sebrê.